Ev êrîşên hovane ji dewleta Tirkî ser Efrînê û bi topbarkirina Efrînê balafirê xwe ne mumkin e çêbûbana ku ne bi îtîfaqekê bana bi Rûsya re û bi Îranê re û nîzama Sûrî re. Em ê dixwazin bêjin yenê ev êrîşên ser Efrînê wek pirsgirêka ku çêbûyî wê tu cara li Efrînê nesekinê, wê tedayiyatê wê nake ser teveya mentiqê hebên, wê tedayiyatê wê nake ser prosesa siyasî Kongreyê Soçî, Cunêva ku bê darxistin. Em bi rastî wan êrîşa şermeza dikin û em dibêjin çawa gi Kobanî bû destpêka şikenandina û têkçûna DAIŞ, em bawer in êrîşê li ser Efrînê têkçûna dewlet û siyaseta dewleta Tirk di bakurê Sûrî û tevayî Sûrî de. Em bawer in gi Ev heft salê çûyîne timî xwendinekî ji bo pêşerojê hebû, hazirî hene, miletê me bera bêxem razê, bera bêxem rakev, bera bêxem bixwe. Ji ber haziriyê ku çêbûne hesabê vê rojê hatibû kirin û ev dijminê hovane dewleta Tirk her gavê hazir e ne tenê li Efrînê, Bawer bike dibil Kobaniyê û Qamişlo û Dêrikê jî êrîşa bike. Em her gavê jêr hazir in û bera miletê me jî jêr hazir be. Rewş rewşekî şer e, rewşekî berxwedanê ye. Moralê me bilind in, hevalê me qehreman in, haziriyê me henin.